Li ser navê hedefê navenda Amedê em ji van însanê xura dernega xura rêvebiriya xura em hurbetê nîşandin mala wan aveve gelek sabin her hev e lê seyda hazire min xeyrî hedef wexta bûyerê ewha çêk bin ayet heqîbî hawayde heye innemel mulminûne îxwetun fe aslihû beyne ehaveykum dibê ki çi qasa xwedê teala emir kiriye seyda hazire çi qasa bawermend hene pirê hebin lê hûn jî de navawan birada aşîtiyê çêkin wek hemîtiyê çêkin biradiyê çêkin edaletê çêkin însanetiyê çêkin bira însane me jiyana xwe ji dest nede dayîk negirî distirkê çavê dayîka bi ser cilê wan de nexwarî bav û bira jî axirî fîxan nekin lê em li we deran hem kureba însanetiyê biradiyê mirovatiyê cîranetî gundîtî dîn cî û hem vê ayeta hanê ku nazir bûye em emrê xweda tîne cî ji bo wî hawayre jî bûyerê ku ava çêkin di serî da ji bo ku dînê me îslam e em însan in lê em misilman in em gerek li gore ola xwe bidin meşandinê li hevatinê ava çêkin di serî da ayeta pîroz tê xwendinê peyvîde jî rûsbiyê me li me re wez û nesîhete didin em li gore wî dimeşin an hajî li ser vê hawayre seydayê me ê ayetî me re bixwîne em ê gotinê kin piştî wî de jî hevalê me hemîtî biradî hedalet însanetî insanetî mirovatî